Li min vegere kulê, roj berî rojeke kesk. Bi kulman êvaran ji min re bîne, bi hembêzan bajaran ji min re bîne. Yadê gotina ewilîn a zarokan, hejîran, dîlanan, newrozan. Bê xerîbê çavê min bi zorê hînî çavên te bûbûn. Ji cerga ku tu bûyî rêwî, destan teriqîn, xwîn misîn, bêdengî har barbar zinar. Şev di êşa lawî de Xelîl Brahîm im, roj di êşa bavî de Smaîl im, êvar qurban. Bê tikî tenê bê sî jî bi ferek dil bi teşqele bi kul. Di nava destê min de cam bide. Naxwazim bila ji bilî min tu kes li ber te nekevin. Ez ê li ber te bikevim bi van keserên xwe yên qilêrî, bi van çavên xwe yên bawî, çendîn li benda hatina te me bi teresî. Bê an na wê xortanî ber bavê. Her ku ez li awêneyan dinihêrim, Rûyê min bi dizîka li wan tê xêzkirin. Mijan li wecihê te mayînde kon vegirtiye. Di rojên zelal û sibehên xwenavîn de bikeve qeraxa rê û bide tengala bê û bê. Tagirtî ji rehên laşên xwe yên tijî xwê amade kirine min ji te re benikên tayê. Sûliyetê te li ser pelên papîrûsan dinivîsim. Di bin çeng de bi xwe re digerînim. Te ji kesên nexwendî dipirsim. Geometriya gulê nizanim. Lê tu bi dev û lêv, stû û rû pêk tê ji senfoniyên çirçirkên nîvên şevên havînê. Bê, bi şiva bejna xwe li koza deriyê berxikê min bixe. Ji mêj ve min xwe xweşik kiriye ji bo te. Ji bişkulên şil morîk rêz kirine min li gerdena xwe. Çeman ji kerban perîkên avên xwe rûçikandin, tu nehatî. Dilketî xurifîn, tu nehatî. Dest avêtin namûsa hechhecîkan, tu car din nehatî. Hejîrên ku te ji wan hez dikirin xwe xwar, tu dîsa nehatî. Ka te ji hechhecîk û hejîran hez dikir kulê, ka te neynûkê wan nedida bi malê dinê. Hesreteke helbestkaran hebû, ew jî qûnde bû. Ax bê! Şev û roj li min hatine xezebê. Deha tu li ku ma?